Jixwe em di kar xebatê Hîlala Zêrîn de em dixebitin. Wekî beşê şêwekarî meselen endamên me pir in e. Mesela em bibên çi mamoste, çi ciwan in û çi zarok in jî yîne taybet zarok in e. Ji ber zarok pêşerojê me ne jî em girîngiyê bêhtir didin zaroka ku ji bo meselen dêrokê xwe nas bike û dêrokê dêrokê civakê xwe jî nas bike yanî him xwe nas bike û him derdorê xwe jî nas bike ku karibê çi tablê xwe de çê bike. Di hundir Hîlala Zêrîn de jî teqrîben piranî zarok in e. Yanî hejmarê wan nêzî 25 kes in e. Ê zarok, ê ciwan jî hejmarê wan 20 û yanî nêzî 20 kes in e. Mamoste jî hene. Mesela kor xebatê tev çand dikin. Di mamoste ne û yek mamosteyê nehet jî em dixebitin bi derê û mamosteyê resim jî ji xwe ev bi xwe ser disekinin. Em zaroka kom dikin mesela pir projeyê em bi hev re çêdikin. Yanî em ne tenê resim jî dibin mesela di aliyê dan û standinê de yanî ji ber di şêwekariyê de taybet Wekî rewşekî wê cuda heye. Yanî meselen exlaqekî wê cuda heye. Yanî dikê însanekî çawa meselen vegerînê vegerînê cewherê xwe ku no êdî ji hundir cewherê xwe de derbixînê yanî fêrî klasîk nebê. Xwe wêneyên ku tên xêzkirin di mijarê pironî mijarê ku Tê tabî mesela şêwekar ku demê di hundir civakekê de bê derdorê xwe dinihêrê meselen çi êş distînin çi meselen yanî rewşê civakê xêz dikin. Yanî em wek mînek em bistînin. Niha li Efrînê piştî talan bû em koçber bûn ê rastî me êşê xwe bi derxist yanî. Derxist holê. Yanî meselen êşê serî koniyê jî, êşê girê spî jî ew jî. Yanî meselen çi em me çi didît me ew me ew êş me bi der dixist ser tabloyê xwe jî me xêz dikir. Yanî dîrokê Hîlala Zêrîn jî noberê her du çeman Dicle û Fûrat de ye. Meselen di wê derê de jî mirov Çawa xwe pêş dixîne? Însan mesela çû xwe pêş dixîne bi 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 şêwekariyê de bi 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 strana dan, şanoyan dan. Yanî armancê wê jî xuya ye. Yanî mesela însan însan çû xwe pêş bixîne, însan çû derdorê xwe, civakê xwe nas bike û û mesela dîrokê xwe jî nas bike û ku çawa bide bistîne ji hundir civakê xwe de. Pêşengehê ku em li dar dixînin, ji xwe em derdixînin, em pêşengehan çêdikin. Yanî ji xwe yê yê me mesela em wek ku wekî hejmarekî mamoste em bi hevdu re çêdikin. Yanî Meselen wêneyên ku em derdixînin jî em pêşengeh çêdikin li ser vê van mijaran ne, li ser mijarê meselen êşên Efrînê, ew serkeftinên însanan meselen wêneyên ku em meselen îpronî ser şehîdan in jî em li dar dixînin, em pêşkêş dikin ji bo milet. Yanî em dixwazin pêşengehekî me çêkir jî em civakê bidin bandorkirin. Erê ji xwe em pêşengehê derveyî Heleb li pêşengehê ê asta Bakur Rojhilatê Sûriyê em derbasî wî derê jî bîn. Mesela pêşengeh li Şehbe jî çêdibin em derbasî li Şehbeyê jî dibin. Meselen bi derê jî di hundir navendê de jî ê Helebê Hîlala Zêrîn meselen şagirt pêşengehê xwe çêdikin ê ji ber ast hene yanî astê wê şagirto jî hene meselen her her şeş mehe astekî xelas dikin. Di wênexêziyê de amûrên ku tên bikaranîn Pir in e yanî gorî ast astên ku em ew dikin ji xwe. Risas e, bi qelemî risos e. Wek sê me heye di aliyê misan sî û rûnî de misan çawa çêbikin. Komir in, komirê ku em ji dara em ew dikin piştî wê em dişewitînin em çêdikin. Reng in e, rengê avî ne, rengê rengê zêtî ne û misan qumaş in. Ser qimêş em xêz dikin, kaxiz ne, ê kartonî kenso ne, firçe ne. Ev tişt in em bi kar tînin. Êşên ku em bi derdixînin jî mesen wekî ku pêşangehê ku sûretê şehîda me çêkir me li dar xistin jî tenê ji bo em her tim şehîdên xwe bi bîr bînin. Em bînin ser ziman jî em qet ji ber ew rêberê me ne. Meselen tiştê rewşê ku Efrînê çêbiye em tînin ser ziman. Tenê ji bo em wî tiştî taqetê hundirê xwe de em bi der bixînin. Yanî em van tiştinan em tînin ziman. Êş jî ji xwe ne tenê ser van mijaran e, pir mijar jî hene. Mijarê ku meselen êş ew êşê jinan ku meselen tê tê tên kuştin yanî niha vî fetrê dawiyê pir jin tên kuştin û tên qetilkirin jî bi destê destê faşîstên yanî miselen wekî dewletên ku koçberî koçber bînin jî yanî ew wan tiştina jî em dixwazin miselen ser tabloyê xwe jî bînin ziman. Ser hemî miselen di rojava giştî de jî yanî piranî êş çêbûye yanî şerê şerê herî giran bî jî yanî ne tenê şerê leşkerî bî şerê nefsî bî jî şerê zihnî bî jî ser taybet ser jinê tê bikaranîn jî yanî em dixwazin ser şêwekariyê de jî em dixwazin van tiştinan bînin ser tabloyê xwe bînin ser ziman ku mesela hemî milet mesela bibînin ino em çi jiyan dikin jî yanî wekî mesela em em şer jî dikin ji bo ku em derdorê xwe jî bidin bandorkirin jî yanî ev tişta jî armancî ku em şêwekarî jî em bidin bandorkirin yanî. Ji xwe di hundir Bakurê Rojhilatê Sûriyê de em bibên meselen Hîlala Zêrîn taybet di Rojava de hat birêxistinkirin, destpêkê hat çandin jî. Yanî destpêkê di bingeh de di li Qamişlo navend hat avakirin. Di hundir navendê de jî meselen wek Em me di aliyê xwesertî me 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 xwe birêxistin kir. Meselen jin çawa xwe pêş bixîne, jin çawa konibê meselen tekoşînê xwe bêhtir zêdetir bike. Di hundir Hîlala Zêrîn de yanî me got ino Hîlala Zêrîn yanî dêrokê de jî dêrokê hunerê de jî ev jî tişta jî yanî ser vê astê me xwe pêş xist. Mesela di aliyê perwerde de, di aliyê xwendinê de, aliyê xwe perwerdekirinê de, aliyê her tiştî de jî. Mesela çêkirinê tişta jî, aliyê mesela komkirinê zarokan ku em çawa kedê bidin. Ked bidin. Çawa meselen bi civakê re têkiliyê me bi civakê re wê çawa bê. Ji bo ji bo em xwe birêxistin bikin, xwe ava bikin jî ji bo ku em em civakê çawa birêxistin bikin. Yên ser vê esasê hatî birêxistin kirin. Zaten me got destpêkê Qamişlo bî. Piştî wê hat me Efrînê hat birêxistin kirin, hat çandin, navend hat çêbî. Dîsa jin jinên hunermend li hev kom bîn jî xwe birêxistin kirin. Piştî wê em em hatin Kobanê. Piştî wê niha li dawiyê de jî Helebê wekî rêxistinkirinê hunerê û him rêxistinkirinê aliyê xwesertî xwe birêxistin dikin. Vî me ku her şêwekarekî tiştê ku di hundirê wê de bi der bixîne û tiştê ku di ser tabliyê xwe de jî xêz bike di hem aliyê. Aliyê ku em bidin bandorkirin jî û him aliyê meselen çareserî. Niha meselen mînek wek ez kesayet şêwekar jî niha ez dixwazim niha tebîetê Efrînê dixwazim bi xêz bikim ku em hêviyekî bidin milet. Ne tenê milet em timî xemgîn bihêlin ino tiştekî gidîn em tînin bîra wan jî ino demê pêş meselen em her tim hêviyên bidin wan ku hêviyên me hêviyên vegerê em pêşkêşkî civakê xwe bikin.